Ji bernameya Serhedê silav û rêz temaşevanên hêja. Em hêvî dikin we hefteyeke xweş derbas kiribe. Vê hefteyê li Bêtlîs, li Xîzan li gundê Gulpikê ne em. Kerem bikin em bi hev re bikevin gundê Gulpikê. Merhaba silav û rêz. Merhaba silav û rêzên xêr e. Gelek sax bî spas dikin. Tu çawa yî tu baş î? Baş im gelek spas im çawa min. Em jî baş in spasiya te dikin navê te bi xêr. Navê min Murad Aydin. Paş navê min Aydin e. Serçavan, Ne em hatine gundê we em dixwazin hinekî tu behsa xwe bikî, ka kengî were tu li vir gundî dijî, hûn xwe bi çi ve mijûl in, xebata hewe li ser çi didome? Temenê min 52 salî me ez. Ez qasê seh seh pênc salan mame Stenbol. Min lê jiyan kir. Eva nîzê pênc salan li vir im. Pênc sal e dîsa zivirî me memleketê xwe. Nava gunda vî gundê de vî memleketê de zêde jî ser heywancilixê heye. Hinekî kêm tarim heye. Yanî jiyana me ser vî derbas dibe. Tu tenê çûbûye Stenbolê an wek malbatî hûn çûn û vegeriyan? Em malbatî çûbûn. Hinek em dixwazin tu ji me re vekî hûn li çi vegir çi vegerîn, hûn çima çûbûne wan deran, hewe çi li wan deran nedît an jî hewe çima nekarî xwe li wan dera bigirin hûn car dî li gundê xwe vegerîn. Ya rastî wextê noton de gelek zêde yanî mîna me Penaber jê re dibêjim yanî vî memleketê terk kirin çûn. Paşê hinekan karê wan pêş de çûn ê hinekan neçûn. Yê me karê me pêş de neçû me nekarî xwe bigirta. Em vegeran liha ew wisa bêjim. Malbatê de birayê me hene yanî wê de xwişkê me hene ew mane wê de. Lê ez li hevjina xwe em li zivirîn liha zarokê me du hev hene Yek Stenbolê dixwîne hem dixebite hem dixwîne. Qîzka min jî ewî dibistan xilas kir çûye Amerîkayê lê dixwîne dewam dike hem jî dixebite. Ew wisa bêje. Tu niha piştî ku tu vegerî tu dabara xwe bi çi dikî? Zeviyê me hene yanî em havînê em wan didanî hinek jî heywanê yanî em pê re mijûl dibîn. Ji wî pêştir tiştekî karekî ku dibêje em niha bikîn Însan bikarin xwe wiha xweşîtî, rehetî vê derbas bikin tune rastî ye. Ma ya min tengasî ye wisa derbas dibe diçe. Kîjan heyvana ve hûn mijûl dibin xweyî dikin? Yanî dewar in, çêlek in, golîk in. Hîn hat tarim hat wê bê ji wan re küpe dibêjin wê guhê wan küpe bikin. Em ê niha biçin govê belkî em jî bibînin. Em ê biçin küpê wan çêkin. Em ji dê bi we re bên niha ew guhara dikine guhê ajala ew ji bo çi baş in hûn çima küpe dikin? Ya dewlet dixwaze qeyda wan hebe yanî her heywan qeydekê wan hebe bizane çi heb heywan heye tune ne. Yanî hema wezîfekî rastî dibêjî ku ha zehf baş pêk tînin ew jî pêk nayînin ema em serî li wan didîn salê 400 500 serî gulkê destek didan çiftçiyan wiha ba dilê xwe. Bi ew piştgiriya didin têra we dike ji bo dabara ajalan an jî da ku çêtirê hûn pêş da bibin bi karê ajalan ew desteka ku li we tê kirin têra we dike? Na wilo têra me nake. Yanî hema ew sembolîk e ew jî yanî xapandinek e ew wisa bêjim. Ew e. Ez bawer im hevalê ku dê çêket jî hat em bi hev re bikevin ka çawa tê kirin em hinekî ser wê jî biaxivin an jî bikêşin. Bo vê ka cahên lê bibînin ka tu çankê kûpe bikin neke em hev re herin. Ê baş e sipas em biçin. Niha te golkê xwe. Bi guhar kirin. Em bêjin ser xêrê be, tu xêrê jê bibînî. Malê ava gelek spas. Rastî we hat îro tarim jî ha. Şansê me heye koca ya bi xêr. Ê baş em ê xatira xwe ji te bixwazin. Dawiyê de çi gotinê te, tiştekî ku dixwazî lê zêde bikî heye? Yanî serkeftin ji we re dixwazim. Xwezî mîna we zêdetir bê manderan. Yanî jiyana liha, gelê me yê liha kocanekî çand berdewam dikin zêdetir bête parvekirin. Em ê dixwazin. Em spasiya te dikin, spas ji bo parvekirinê te. Em bi nasîna te jî keyfxweş bûn. Li hev xatirê te, dem baş. Dem baş Sirçe Emer. Oxir bijî we. Qewet be. Ka tu çawa yî? Baş e, hemş Xuda re. Em extiyarî nîce. Lê hûn delal in. Navê te bi xêr? Navê me Ezîme. Serçavan dayika Ezîme. Çend sal e tu li bi gundî? Ez ji xwe qîza wî gundê me. Tu hê bûyî nebûyî tu li bi gundî? Vî gundê bî me. Te jiyaneke çawa li bi gundî derbas kir? Êla hemş Xuda re xweş çû baş e. Baş e hemş Xuda re. Niha çawa derbas dibî? Tu rojane bi çi ve mijûl dibî? Demê te çawa dibore? Niha jî baş e. Çand yaşê me ye baş e hemş Xuda re derbas dibe baş e. Te çend zarok hene? Zarokê min nehin. Hemî jî emir dirêj bin. Qîz, xort. Şeş qîz in, sê heb lewik in. Kur in. Xwedê ji te re bihêle. Em dixwazin hinekî tu behsa jiyana vir bikî ka ji bo jinan, ji bo dayikan çi xweşiyê tu wê hene an jî çi zor û zehmetiyê tu wê hene, hûn bi hev re çi dikin, demê hewe çawa dibore? Memleketê me xweş e, memleketê me wiha derbas bûye. Em hevra jin, mêr hevra dixebitin, hevra jiyana xwe derbas dikin. Xweş e. Memleketê me memleketê heywanê ye. Êw em heywanê xwî dikîn, em hovînê zebzê datinîn. Xweş derbas dibe hemş Xweda re. Memlekete hewe memleketê gûza û mêşan e jî. Gûzê tewe mêşê tewe hene? Her fîkî me heye. Fîkî memleketê me her tiştek heye. Mêş hene, gûz hene, hêwan heye. Her tiştek heye memleketê me. Te bi xwe qet mêş xweyî kirine? Na willa. Willa min mêş xweyî nekirine. Min hêwan wextê xwe de xweyî kiriye lê min mêş xweyî nekirine. Niha jî heywan hene yê we? Ne ez nikarim xweyî kem. Zarokê min tev derve ne, qîzik çûne mal û mêrê xwe, lewkê min jî derve ne malê wan. Ez jî xûcê xwe extiyarîn, ew hê mêr razayî ye, hê ranebûye. Heta vê saetê jî razayî ye. Ey wella hê razayî ye. Ê tu jî li ser piyayî demek hemû kar ser milê te dibore. Ey wella em ji xwe dipêjîn, dixwîn ew e karê me jî. Em heywan xweyî nakîn. Ve hûn îdara xwe, aboriya xwe, dabara xwe bi çi dikin? Hem ji xwe dara xwe cime em eklî ye. Ê em hovînî ji xwe zebzê xwe dotinîn hiltînîn. Em ji xwe dara xwe pê dikîn. Te havîna amadekariyê xwe hemiya dikî, nihe tu konserva filan jî çê dikî. Ez zehf çê dikim. Tu konservê çi çê dikî? Ve konservê em melemê çê dikîn, em baqle çê dikîn, ê em rêçal çê dikim. Zivistanê hemiya daniye bin serê xwe, gûzê xwe, hingî vînê xwe. Hemî tiştê xwe dayîne ber ser xwe, hemî mal daye. Ez zarokan re jî dişeyînim. Wala tu her hebî keda we sax be, hûn dayik hemû wisa ne. Hûn illeh berhevkar in, hûn illeh têr dikin, belav dikin. Çimkî mecbûr ê. Mirov mecbûr ê weledê xwe ye. Mirov navê kes mirov çêtir be, mirov divê weledê mirov ji mirov çêtir be. Rast e. Weye yan we nine? Weye yanî ji pêş dilê dayika hemûyan we dayik hemû wisa dibêjin. Hûn jî bo me bi qedr û qîmet in. Zanînê tewe, cerabê tewe. Gele weled jî qedrê dê bavê bizane. Dizanin yê te? Ey welleh ê me baş in. Ê me bêjin em lih wir hemî dûr in, em noçîn. Hûn çima naçin? Ji zistanê wir ne bo me. Malxuyê min qebûl nake, bije naçim, bije ez ê li ho bim. Bije sebro min li hatê, sebro min şehran nayê. Ê baş e dayê em te gele negirin em hez ke bangî hevala xwe bike belku ew jî dixwaze biaxive. Got hevala min di hundir de ye. Ela hevala Ezîze. Wa Ezîze. Ka Ezîze. Ezîze te. Were li ho gûrê jî bîne li ho gûra xwe jî min jî bîne li ho. Ê min ê çêkiriye reş. Min ji xwe re televîzyonê vedikin gora diraçînin. Em gûran çêdikin em cihêzê keçan çêdikin ê kuran çêdikin. Ê ka te got min hemû zewicandine kurek tinê maye. Kurek tinê maye ne torin jî hene. O tu li ber geriyayî tu we jî bizewicînî. Çonke ew jî daxwazî dike. Dayê ka were hevala te dibêje leh bi leh dê bête cem min. Dê bîne nîşan me bidin ka. Yên te xweşik in an yên wê? Eynê ne. Hûn wisa nexşe jî ji hevdû digirin? Em nexşan ji hev digirîn. Ka bila bê. Dayika min jî çêdike. Dayika te jî çêdike. Dayika min tevna jî çêdike. Me jî tevn çêdikir me niha terk kiriye. Te çima terk kir? Em li kur îdî çêkî. Bes e. Wala tevn pir xweşik in. Wala em îdî çênakî. Kes îdî li ho çênakî. Gelek sax bî spas dayê. Ka kerem ke. Na na bila bê vir ez ê wisa wê da biçim. Bila dayê be vir. Hin çan in? Gelek sax bî dayê tu çawan tu baş î? Dama te me gelek sax bî kerem ke. Tu bi xêr hatî cardî ser çavan. Dayika te jî wiha çêdike. Wellahî te pir mezin in dayikan biçûk çêdike. Ne ev ê mêjê ne. Herê herê em hinekê ji dayikê bipirsin. Dayê kam navê te hîn bibin navê te bi xêr. Navê min Eyze. Ser çavan dayika Ezîze. Em keyxweş bûn bi nasîna te. Tu cardî bi xêr hatî. Em dixwazin hinekê tu jî qala xwe bikî. Tu kengî were li vir gund dijî, jiyaneke çawa derbas dikî? Jiyanekî baş e me derbas kir. Eke qenc be eke xirab me ji xwe derbas kir. Em baş în. Malbata me jî baş e, xweş e. Bi re zarokê me hene me ji xwe gir kirine, mezin kirine, dewetê wan kirine. Ê baş e. Jiyana me baş diçe. Tu bi kê re dijî? Tu jî tenê yî wek dayikê te hemû zewicandine. Ne wala min di du zewicandine çar mane du keçik du kurik mane. Min di du zewicandine. Te şeş zarok hene? Ê min şeş in. Emir dirêj bin. Tu bûka vê gundî yî yan qîza vê gundî yî? Wala bûka vî gundê me le qîza vî gundê nin in. Tu qîza kîjan gundî yî? Tu ji ku derê hatî? Êz. Êza ji wîl. Ez êzê me. Herê û herê êz dûrî vê derê ye. Nêzikî me ne û jî hemû gundekî sema re. Piştî ku tu hatiye vi gundê, jiyana vi gundê li te çawa hat? Tu li vir dijî heta nihe çi xweşiyê tu wê hebûn? Çi tiştên ku mirov qal bikaribe qal bike hebûn? Me ji xwe heywan xweyî dikir, ez çime zozanan, çime ji xwe serhedê digerim avê cemidî vedixwim. Ez ji xwe kêf dikîm. Çadiran dane. Ji xwe diçîn pazê xwe beyne bîriyê, pazê xwe dûşîn ê û tên mala xwe ve ji xwe taştê xwe dixwîn xwe dirêj dikîn racê û cemdî vedixwîn. Xwedê tu zozanî û bêrî nihe bo me qala zozanan bike. Zozanê di vêrê kîjan zozan in, zozanên çawa in, navên wan çi ne? Xweş in, zozanê me mehîrê ye, zozanê me zehf xweş in. Em şo çîne zozanan em kevkê beravê cemidî erebe tê te lê di roj care ji me re zevzê tînin ji me re tiştan tînin em ji xwe lê dixwîn. Te çend fas heye? Wala qe ne heta 800 jî hebî lê me kêm kirine me xanî çêkir nazlî me datu du kurkon kir dîsa 200 pazê me heye. Bereket beş pazê te re tu tinê didoşî? Ey wala ez im carno ku paz de te seher kurkek jî werî min dike. Kî li di lê dinêre di pagê de zivistana tu dîsa lê dinêrî zivistana jî. Em diçûne koçeriyê em diçûne. Zivistanê jî tu çî nav heywan. Ey welleh diçin. Em diçîne koçeriyê îsal em du sal ez par zarokê me girtî bê îsal du sal em mayne liha. Em diçîne Midyadê em diçîne Babokê Nuseybînê êw eva dêmekê 19 sal bê ez diçûm eva du sal em mame liha. Hûn çima diçûne cihên gerim? Zivistanê hûn diçûn? Me heye. Berfo me heye li ho zistanê me nikariyo pazê xwe xwî kir em diçûne wê de. Yanî ji bo pazê xwe ku der xweş be bo hewê bo we jî ew der xweş bû. Ji bo xweşbîna pazê xwe pone wê de reşiye tu ca berf nayê em ji bo heywanê xwe diçûne bobokê wê de. Tu çi xweş behs dikî. Wisa keyfa te tê, ça rûyê te geş dibe, çavê te diberiqin, heku tu behs dikî, mirov dizane ku dilê te pê xweş e. Wallah min divê, wallah min heywan divê. Min heywan zehf divê. Bo em piçûka xwe heta mezina xwe ji xwe nav heywanê me rizim bîne min zehf divê. Ca ku em çîne korê zî jî ji xwe min zehftir divê. Demeke tu ca nemo me gund. Ez çime korê zî. Ê baş e dayê em spasiya we her du ka dikin. Siheta hewa xweş. Hûn dîsa herin dîwana xwe danin gorên xwe çêkin em jî dê xatira xwe bixwazin. Em çîm çike nan bixwin poşî herin. Nanê hewe her heve, mala hewe ava be, ber destê hewe kêm nebe bi xatirê we. Bi xêrê Xwedê biçin ser çavê min, ser serê min, Xwedê silometiyê de te we. Merheba silav û rêz. Merheba serçavan. Ser û çav neyşin gelek sax bî navê te bi xêr. Navê min Bawer. Serçavan hevalê Bawer em hatine gundê we em dixwazin hinekî em ciwanên gund jî nas bikin. Hûn ciwanên gund hûn demê xwe çawa derbas dikin hûn bi hevdu re çi dikin çi kar dikeve ser milê hewe di gund de. Ti karê me tune ne em naşixulin û ciwanên me nê gund jî û naşixulin şa dizivirin zistan hebe derkevne derve û qasê dimînin jî şa heywanan mijûl dibin. Mînak çawa naşixulin? Eger ku heywan ajal bêne xweyîkirin an jî zeva zeviya dema ku radikin an jî çandiniyê dikin an jî didirûn ma hûn alîkariya malbatên xwe nakin? Em alîkarî dikin ça? Alîkariya me jî heywanê ye. Em heywanê xwe îver dikin. Li hindek ciwanê me derkevne derve. Derkevna bajêr lê dişuxulin. Ê te got em naşuxulin, min got qey hûn tiştekê nakin, hima hûn wisa ji xwe re rûdinin, mezin jî dişuxulin. Na na, hevalê min heye dişuxule, mesela ez bi xwe ji Stenbol dişuxulîma, qasê demek ez naşuxulim û ez valayê dayê me ê jî biçim. Dorê Nîsanê re ez ê herim. Hûn çima li gund nasekinin, hûn zeviyên xwe narakin an jî hûn tenê ajala xwe yî nakin, hûn hevcehiyê ji derve dibînin? Hê wextê wî nehatiye ji bo zeviyê danîtinê. Dema wextê wî hat ciwan jî hemî tên. Ciwan jî tên alîkariya xwe dikin ji bo malbata xwe re dişuxilin yanî. Wê çaxê hûn zêde dişuxilin. Hûn havîna li vir, zivistana jî hûn betal namînin, hûn çin ji derve dişuxilin. Belê. Zistanê li vir şixul tune ne. Dema hebe şa civanê me dişixulin. Dema tune bin derkevin bajêr. Herê û herê wala hûn zêde dişixulin. Be dema ku hûn ne ji derve bin, hûn di gund de bin, kar jî kêm be, hûn bi hevdu re demê xwe çi dikin, çer dikin, hûn çawa bêhna xwe bi hevdu tînin? Û êvarê dema liha tên derê miziyetê û şa dîwanan dikin. Ji xwe re henekan dikin. Yanê wisa ciwanê min zêde ê ber nakin. Dibêjî sar e şazistanê û dema liha jî sar be mecbûr ciwanê me derdikevin. Herê dawiyê de tiştekî ku tu dixwazî lê zêde bikî an jî parve bikî heye? Ne, tune ne. Malê ava. Baş em ê xatira xwe bixwazin. Spas dikin ji bo parvekirinê te. Em keyfxweş bûn nasîna te. Wela malê ava spas ez jî zav êvar dikim. Keyfxweş bûm. Gelek sax bî dem baş te re. Dem baş ser çavan. Mamo merheba, silav û rêz. Merheba, gele xêrê Xwedê hatine, ser sera hatine. Xwedê ji we razî be, Xwedê xêrê bide we, Xwedê îşkarê me li hev bîne. Tişta em dixwazîn Xwedê nesîbê me bike. Me zimanê xwe tibî, me kultura xwe tibî, me divê em jî nav însanan de bixwînin. Ê zamanê em hebûn. Xel tune bî îro xel heye em tuninî. Ê me tevî dîsa em pêş kevî. Gele xêrê Xwedê hatine ser sera hatine. Seheta te xweş, em jî li du gotinê te û li du hîviyê te ne. Em dixwazin te nas bikin, navê te bi xêr. Navê me Abdurrahman e. Ew gulpîkî me. Cî eve jî neçûme hema te de serçinî. Yani em dernekene mesref polê derve. Em hema gundan e. Me divê em pêş kevî. Serketin me ji bo xwe divê. Xwedê selametî bide. Gele xêrê li Xwedê hatine ser ser hatine. Gelek sax bî. Em dixwazin hinekî berfirehtirê tu ji me re qala gundê Gulpikê bikî. Gulpik kengî de ava ye, navê ji navê Gulpikê ji ku girtiye? Navê Gulpikê Gulpik ji zûr de heye. Zû de yanê zemanê Ermeniyan de jî se Ermenî li ha tune bîne. Hema miletê li ha bîne. Heta niha jî navê danê zemanekî alim jî derketine. Ve ew alimên ku tu jê dibêjî, tu bêjî li vê herêmê ji vir derketine, kîjan alim in tên bîra te? Alim ji ha zemanekî alim zehf derketine. Mele Abdurrahman heviye, Mele Zade heviye. Zehf derketine zemanê me nine, zemanê berî dane. Niha jî dîsa alim zehf hebû. Niha jî yê niha jî Mele Abdurrahîm hebî, Mele Perxedîn hebî. Liha gunda vî niha çûne qezayê. Dîsa jî hene. Alim zehf hebî. Alimê kevin Mele Abdurrahman hebî. Însanekî zehf pêş bûye, alim bû. Zehf hebîne êdî zemanê me nine em navê wan zanî bibêjîn. Ve va alima alimiya xwe li ser çi dikir? Li ser olê, li ser dînî tenê dikir an ji tiştê dî ve jî mijûl dibûn? Li ser tiştê mayî jî ser çinîna. Eva yê niha Mela Ebdurehîm, Mela Ferxedîn alim in jî ser ser seçin in jî. Ser tiştên tazî in. Niha îzan da seçin in. Gundiyê me ne. Niha çûne malê xwe birine hîzan çarçê dane. Be navê Gulpikê tê çi me'nê, navê xwe ji ku girtiye, kengî were hindî ku tê bîra te, her navê wê Gulpik bû an qet hatiye guherîn? Guherîn niha guherîn e, niha guherandin e, su taşî bêjin niha jê re, lê esle navê wî Gulpîk e. Dema Gulpik çi ye? Gulpîk dê me gundekî mezin gula gundan. Ana gurê zamanê me gula gundan tê gotin. Gulpîk gul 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 e. Gulpîk yani gula gundan. Gula mezin gula gundan. Liha ta danê mesela şeş heb gund hene. Gulpîk mezinê hemî gund habûye zamanê xwe de. Mana gulpîkî ew. Herê û herê. Ê bedawiyê de tiştekî gulpîkê em bibêjin em ser bisekinin an qal bikin tiştekî pêşketî tiştekî ku gulpîk pê tê nasîn mirov bikaribe pê bide nasîn heye gelo? Ê wela me divê ku hebin ser bisekinin bê naskirin. Êdî diha maser be. Herê wela. Çok. Ê baş em spasiya te dikin. Spas bo parvekirinê te em keyfxweş bûn bi nasîna te. Dawiyê de gotinê te hebin ji bo me ji bo temaşevanên me em dikarin hildin. Xêrê Xwedê bên ser seran bên. Xwedê îşkarê me li hebîn. Gele xêrê Xwedê hatina. Gelek sax be em spasiya te dikin dem baş. Ser seran. Merhaba, tu çawa yî? Allah başım, Xwedî ji te razî be, Xwedî ji we levîne. Em çi bêjî? Em ji xwe em jî hemû ber xwe didîn. Ji te bêjim. Em jî hoja zarokê xwe heyne, hoja mala xwe heyne, ji xwe dixebitîn. Eyvallah. Xebata te xweş, em alîkê xwe hez dikin te nas bikin, navê te bi xêr. Navê min Miyeser e. Serçavan dayika Miyeser, kengî were tu li bigundî, te jiyaneke çawa li bigundî derbas kir, rojê te çawa diborin? Em zaf perîşan dibîn, em dixebitîn hema. Em li havînê diçine Urduyê, Qeredenizê, em ji xwe havîn zivistanî jî mal dayne. Û zivistanê li gund vedigerin? Eyvallah. Hek zivistanê ez dema ku dikim dibêjin em zivistanê diçin tu zivistanê vedigerî. Wallah zivistanê em ji xwe kêf dikîn em havînê dixebitîn. Ey walla. Keyfa zivistanê çi ye mesela çawa ye? Ey walla kêfa zivistanê çi ye? Em ji xwe kêf dikîn, em rûtinîn, em ber sobê rûtinîn, em îşê malê dikîn, em nan dipêjîn, em zarokan temaşê dikîn. Ey walla tiştekî em tişte nakîn. Tu heywana xweyî nakî li gund de? Na na xweş im. Şekerê min he, tansiyona min he nikarim xwî bikim. Bêhna rêxê dete min astima min he. Silametî be ji te re. Te got em havîna diçin dema ku hûn havîna diçin ji derve dişuxilin ecêb e zeviyê te filan nînin hûn rakin an jî darê te bi xwe nînin hûn fêqiyê xwe bi xwe kom bikin. Walla zeviyê me hene em radikîn em temaşê deyne destê misilmana av didin ji me re. Eh eke ne gê çima me nûb. Zor bûye. Geçim zor bûye. Öğrencî hene. Zarokê me hûrin. Heta em girkîn. Te darê gîza jî hene vê derê pir darê gîza hene li ser wê rê gele malbat aboriya xwe dikin. Ê ver nakin. Nagirin. Niha nagire. Eva 4-5 sal e lêre man tene. Çima tune ye? Walla bêje radare çelha çêkirine bêje ji wîne hişk dibin. Havînê serê daran ve hişk dibin. Gûz digirin û hişk dibin. Ne dema digirin hişk dibin. Pê ve diweşin. Heta tu wex zamanê wan tê dikevine erdê. Ey walla eke negî çima me tu biyo. Me em neçûne jî tu biyo. Tu mêşa jî xweyî dikî? Lebê. Mêşa ji bo hingive. Walla em bi xwe xwînokî lê dikê min xwî dikin. Zarok Stenbol rûtinin kesekî me tene temaşê ke. Moliyê me jî piçike 9 salan ve çûye. Êdî temaşê nakin. Be hingivê vêrê hingivekî çawa ye ji ber ku hingivê vêrê piçekî ew jî girtiye. Çawa dibêjin nav û deng jî bûye. Bi xweşiya xwe ez ez bawer im ji xwezaya wê ye hanê kulîlkên cuda cuda dar û barên cuda cuda hene û ev jî wê hingivê xweş dike. Zaf xweş e. Zaf kulîlkê çiyan dixwin zaf xweş e. Hingivînê me ku em şekerî jî nedanî ji xwe derman e. E walla. Em ji xwe tistînîn zaf xweş e. Heta poşeta xwe jî amade kiriye ez barim dê çiye ber nane ez te gele negirim niha hevalên te jî li benda te ne. Xwedê ji te razî be ji ser çavê min bê Xwedê çêwa li hebîne Xwedê xêrê de te we kîjan xêre Xwedê wî bide. Ez çi bêjim Xwedê îş gücê hemî misilmana li hebîne ê me jî zarokê me jî ê we jî. Xwedê xêrê de te we înşallah. Spas xatirê te. Ser serê min bên ser çav ser çavê min ser serê min ser çavê min. Ser û çav neyşin gelek sax bî. Dayê merheba silav bi rêj te re. Sadi caran merheba çavê min ê Xwedê canê sax de te we Xwedê silametiyê de ser çavê min bên ser serê min bên. Ser û çav neyşin. Çîçekan de bên Xwedê ji xulkarê we li hev bîne Xwedê Teala mezin ji ba xwe. Çêke înşallah min hewara Xwedê. Na na dê çê bibe em kam navê te hîn bibin navê te bi xêr. Navê min jî Mehbûbe be. Mehbûbe? Belê. Serçavan dayika Mehbûbe niha em hatine me qesta te kiriye hinekî ji me re qala xwe bike qala jiyana xwe bike ya gund bike. Înca hem başîn jiyana me jî baş dibû re ansanakî emrê 70 salan. Mîn teqûqê xwe tinê mal ve mesela Tenê rehet bêkes gêncekî me mesela gêncekî bêkar ba min bî. Ew gêncî çi hate serî çankî bî ew jî çû Stenbol. Navê Stenbol danê ew jî bene tixtoran deran tînin ew jî psîkolojiya wî xirab bî. Ez serkeh jiyana me wisa tu bû de. Ez tenê vî bînayê de ratizêm mesela em sê malîn ta da. Di kurê min in ez jî. Înca wiha ye yanê tu borî baş e. Ez jî du çînî gunî hene ji xwe vê re mijûl dibim tu çim têm. Pas hemî firût ma bê dawet înca yanê wiha ye. Çêla tu xweyî dikî? A wala çêla jî ez xweyî dikim. Bûna xwe tirî me ku belkî însanekî ji xwe bibîne. Êdî em nizanim ku qeder qismetê Rebê alemê. Na na ew jî dê çêbe xwe ewqas xemgîn neke. Xwezî wala ez çi bêjim. Ev çi ye ji te re dar hatin? Na xêr ew xwe xwe re tîne ji kî re tîne em nizanim. Tew bo min ve nê bavê min. Te got çi dayê? Înca ew xwe bîka me ew birê bîka min e bavê min. Ew birê bîkî ye. Ev ji we re dar înan ku hûn bisojin? Wela ew ji xwe xwe re aniye bavê min. Bûka te ji xwe re anîne. Belê, wela wî ji xwe roniye. Herê û herê. Nanî jî tu dipêjî? Ay wela nanê jî avê jî. Nan pêştî, bêrî tî, malxwê tî, kabanî tî, erê? Wela tevî jî ez im. Seb kurê cido bî ji xwe û cido bîne mala xwe ne kurê jêna xwe ne. Ê min jî ez jî mayîne bavê wî rehmet kir em jî mane ba bêkarekî. Ew bêkar jî me pas xwî dikir, xwe wî mêr kir, ew jî ne me nekarî xwî kira. Me jî heywanê xwe hema me cota min handa 8 milyar îca bizane. Hinde her weyê de çû kurî jî qafa xwar ji xwe a tino bêjim hema çi bêjim zirar e. Mirov deyneke çêtir e, canê we sax be, rihê we sax be, hema him baş bin, hin ji me re baş bin, haja me hebin, haja Xwedê jî haja we hebe. Gelek sax bî. Hinekî bo me behsa xweşiya jî bike. Te jiyana xwe li vir derbas kiriye. Ev gunde çi xweşiyê tu hene, demê hewe çawa diborî, bi dar û barê tu yê, bi ava wê dema ku mirov lê dinêre wisa pir dewlemend e. Hinekî ji me re wan jî qal bike. Hemî jî baş e. Bi te havînî cem zevzan datinîn cût cû bar. Wiha ye yanî îşê malê ye tu zanî çi bêjim bavê min. Ê baş e, wê çaxê em te gele negirin, tu ser kar î, te şalê xwe yê kar jî li xwe kiriye. Dawiyê de gotinê te hebin em bigirin. Wela em çûbîne dewaran me cihê wan temîz kir, alfê wan da wan, cilê nava pîslikê daye. Seheta te xweş, keda te sax be, qewet be ji te re. Înşallah Xwedê silametiyê de te we, Xwedê canê sax de te we, Xwedê destê we vebînitin, Xwedê serê we bilind ke, zêde tu nabêje, ez çi bêjim. Her tiştekî jî wisa çavê te tejî hêztir dibin. Walla pir pir e birîndar. Bavê wan cahil rehmet kir. Kurê min jî wiha ma bêkar. Keçikê jî li ha derî de mêr kir. Hema ez çi bêjim. Dana kurê bekar jî dê xwe ji xwe re yekê bibine, tu dê bizewicînî, dê zarokên wî jî bibînî, qet xwe xemgîn neke. Ya kirê ev niha çar daîre pênc daîre xaniye wê li ha min şehr tê çon kê. Dê çêbe dê çêbe. Yola Xwedê ji we razî bî înşallah ser çavê min re ser serê min re. Nava gul û çîçek min re ez çi bêjim înşallah zirar jê çênebe dayê Xewsê Hîzanê kar jê çêbe. Em ji wê hêviyê dikin tu jî bimînî nav gul û çîçekan de û bi xatirê te. Ser çavê min ser serê min gele ser çavê min bên ser serê min bên nava gul û çîçekan de bên ez çi bêjim. Gelek sax bî. Tu ji ku tê? Ez ji govê têm, hewşê. Hewş dûrî bi ku malê ye? Tişkekî dûr e. Erê welleh. Navê te bi xêr? Navê min Necîbe. Serçavan dayika Necîbe. Çima gov hewe ewqas dûr çêkiriye? Xwedê heywanê me îsal piçkekî zehf bî. Nava gund rê tune bî me jî dûr. Gova me li wê ye. Milkê me, êverê me li wê ne em çûne li wê. Erê welleh. Hemû kar û barê heywana tu tenê dikî? Ne wala zarê min hene. Zarê min hene, qîzikê min du heb sê heb hene, du du tişne meytebê. Yê jî melimê Quran qursê ew jî hîzan de ders dide. Kurik jî du heb disa dixwîne. Yek unîversîte xilas kiriye, yek dî jî tişte lîseyê sal son e. Erê wala. Rabbê alemê silametiyê de te hemî misilmanan gencî temamê misilmanan ê me jî înşellah. Yek jî li ha berzewace belgê em dawet wî kin înşellah. Xwedê qismeta wî jî veke, yê te ji bo yê dî ji bo te emir dirêj ke. Tu pazı xweyî dikî, biznan, çêlan çi ne? Çêlek in. Tu didoşî niha? Belê. Bêrî tî? Ey welleh bêrî ez im. Paz nîne qet? Ne welleh pazê me hebî me firût. Erê welleh. Tu kengî were li vi gundî dicî? Te jiyaneke çawa li vi gundî derbas kir? Niha tu çawa derbas dikî? Welleh em ji xwe diya min bavê min jî li ha bîn, ez li ha jî Evlenmiş bi me. Gundê me zehf xweş e. Înşallah Gulpîk navê wî hin zanin. Gundekî zehf xweş e. Ji te bêjim. Ca wiha ye işte. Çi çanta te de heye te çi ji baz re biribû? Şîr e. Erê wallah. Me tiştekî ji baz re nebiriye pazı daye te. Wala min çêl e çêl. Min birbî e min ji wê re êver birbî. Qirçûn birbîn, yên birbî, alfê wî li wê heye. Erê wallah. Alif dayê wan jî şîr daye te. Belê belê. Şîrê xwe çer dikî tu dike penîr bi wextan dike mast. Wallah dike me penîr jî dike me mast jî. Em mastnê dixwîn, dew dikên, qûmê me ne ceyranê hene. Hûn pê aboriya xwe dikin an hûn bo malê tinê vê dewara xwe yî dikin? Em bo xwe tinê ver dikin. Çimkî çêlekon soneyê zêde tune ne. Ê pas heye difirûşin lû ema yê çêlekon zehf tune ne. Te çend çêlek hene ma? Çêlekî me sê heb hene, cûnegoyê me heye, hespê me heye. Ey wallah. Bereket be ji we re, zêdetir bin ji te re. Ê temamê misilmanan jî înşellah Xwedê ji bo wê Xwedê binivîsî înşellah Rebê alemê ti wext teşqelê nede te tu kesê me jî Xwedê oxira we jî bişxulîne li hev bîn înşellah ser çavê min bên xêrê Xwedê. Merhaba, tu çawa yî baş î? Ez baş im, Xwedê ji te razî be. Hin çan in, hin jî baş in. Em jî baş in, gelek sax be, em spasiya te dikin. Navê te bi xêr? Navê min Aysu. Hevala Aysu, em hatine me qesta gundê te kiriye, em dixwazin hinekî tu ji me re qala jiyana xwe ya gund bikî, demê xwe bikî, çawa dibihorin, tu jiyaneke çawa li vir derbas dikî? Walla jiyana min ez li ha rêdinim, çar heb zarokê min hene. Ez heywanê xwe yî dikim, mirîşkê min hene, çêlekê min hene. Ji te re bêjim hêkan difroşim, şîr difroşim. Xebata parêzê heye ji zeviyê. Ew e, yanî jiyana me ser wî derbas dibe. Hûn di zeviya de çi diçînin? Walla parêz, baqle, fasîle, tamatês, bîber, kartûl, fasîlye çi be yanî. Çi ji me re lazim be em wî diçînin. Hûn sebzeya diçînin. Be zeviya te gotiye em radikin hûn genim yan birinc yan jî tiştekî wisa mirov bibêje xwanên ku dimînin. Yên hişk hûn wan jî datinin ji bo zivistanê ku hûn debara xwe pê bikin îdara xwe. Debar çêdibe giya liha heye genim reşînin ji bo heywanê giyayê wî çêdibe û yanê ew e vera liha. Be hûn jin dema ku karê hewe biqede hûn bi hev re demê xwe çawa derbas dikin gelo ku hûn gelo hûn dîwana datinin an jî hûn bi hev re çi dikin çer dikin di gund de? Em tên ba hev rêdinin, dîwan dikin, ji hev re kêf xweş derbas dikin. Cîranê me baş in. Ji dema bêne ba hev zamanekî xweş derbas dikin. Wisa ye yanî. Hûn jin hûn dixwazin ji we re derfetek bê avakirin ku hem hûn bi hev re dem pê ve derbas bikin hem jî ji bo aboriyê, ji bo îdara xwe Tiştekê pê bikin yanî derfetekê wisa hûn dixwazin ji we re bê avakirin an jî tiştekê wisa di mejî hewe de heye ku hûn bi xwe jî bikin? Walla mirov dixwaze yanî şexsê min min zehf divê li avayekî çêbe em segê çima xwe bikin. Jinan jî divên jinê gundan ji xwe dixebitin derve jî dixebitin diçin tamatêzan, bîberan, kartolan yanî tiştên îşê yûmî jî ez bi xwe jî diçim ez diçime Urduyê. Li wê mehekê em derbas dikin û tizivirin têne li ha. Hûn ji bo bindiqa diçine wê derê? Em bona bindeqan diçin. Li vê herêmê jî bindiq çê dibin? Çê dibin, li ha jî çê dibin. Bindiqê di vir çawa ne? Mesela qalîta wan filan dema ku heweyê di ordiyê jî dîtine. Dema ku mirov bide ba hev ji bo tamê jî ji bo hilberînê jî kîjan baştir e bi te? Ê li ha baştir e. Ê li ha hem girtir e, hem tama wî xweştir e. Em diçin em li wê tînin ê li Urduyê ê li ha dene ber hev zehf ferqa re de heye. Ê li ha zehf xweştir e. Yanî tiştê li ha ji xwe başqe ne. Ha sêvê me hene, gûzê me hene, karçîn hene. Yanî ê tiştê li ha derdikevin ji xwe jê kiryane ne. Ez bi xwe naxwim. Ez tişta hazir ez bi xwe naxwim. Çi Destê xwe çêdike mastê xwe, şîrê xwe, panîrê xwe, rûnê xwe. Yanî çi ji destê min tê ewî dikem danime mala xwe de em wî dixwin. Ti ca panîr nastînim naxwim, mast nastînim naxwim. Yanî çi be ez destê xwe dikem dixwim. Mê derve nabê. Seheta te xweş ya herî baş jî tu dikî, tama herî xweş jî ez bawer im hûn dihildin. Ji bo zivistanê hûn ji sebzan jî tişta digirin ku zivistanê jî pê derbas bikin. Em digirin em meleman çê tamatêzê xwe havînê hazir dikin dixine şûşandanê qasê. Ji min re lazim be wî qasê texne şûşan da baqlan heş dikem fasîlan datine mal da li ba zêdeke tifroşin. Yanî heye ku tu datine sed tenûke jî fasîle çêdibi tifroşe ji xwe wisa derbazî xwe pê dike. Yanî zevî hebe çanayî zehf e mirov bike. Ku mirov bike çanayî heye. Îşekî ku ev bikem liha hebe min zehf dibe ji re mijûl bim. Yanî heywanê min hene sibê heta êvarê ber wan ser dikinim kêfa min tê dikem. Yanî ku tiştekî pê re mijûl bim hebe min zehf dibe. Em hêvî dikin hûn bi hev re yan jî derfetek wisa ji we re bête avakirin ku ev tiştê ku ji we tê, keda ku hûn ya pîroz ya ku hûn didin hanî berfirehtirê be û ber jî bikeve, ber dikeve jî bi min. Dawiyê de tu gotinek te hebe ji bo me yan ji bo temaşevanên me em dixwazin bigirin. Ê walla tiştekî wisa çi be zehf baş e. Hûn zehf xêr hatine, ser çavê me hatine. Nizanim ji we re çi bêje. Ê baş em ê xatira xwe bixwazin em spasdar in ji bo parvekirinê te em keyfxweş bûn bi nasîna te. Xweş bîm hem zehf xêr hatine ser çavan hatine. Dîsa wirim biharê wirim biharê liha zehf xweş e. Hewayê wî, rengê wî, dara wî hemî gul, dar, belçim hemî vedibin zehf xweş e. Wirin bibînin dîsa wirine mala me. Daha zamanê xwe zehf liha derbas kin. Ev hindik bî ji xwe em vî lê nakin. Nanê me bixwin, çayê me bixwin. Yanî ez zehf şobî min hatine liha. Hin ser seran hatine, ser çavan hatine. Em jî spasiya te dikin ji xwe te ji me re amadekarî jî kiriye. Em ên hegû zêd te jî bixwin. Gelek sax bî bibe nasîb em ê carek di jî bên em ê bên sera we jî em spasdar in ji bo te. Înşallah ez jî spasdar im. Hin zehf xêr hatine ser serê min, ser çavê min hatine. Ser û çavê te neyêşin, gelek sax bî. Bêyî temaşevanên me nexweş be, em dûra çawa xwe vexwin, gelek sax bî, bi xatirê te niha. Ser çavê me. Belê temaşevanên hêja, vê heftiyê em wek malbata Serhed em mêvanên gundê Gulpikê bûn. Gundê Gulpikê girêdayê Xîzam Bêtlîsê ye. Gundê Gulpikê bi xwezaya xwe, bi xemla xwe rastî jî gundekî pir Xweş û berfireh bû. Gund tevahî bi darên gûzan hatiye xemilandin, bi darên gûzan xemilî ye. Em hêvî dikin bernameyek bi dilê we be. Heta hefteyek dî bimînin nav xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we dem baş.